zarotiya xo ve evindarê dengê tamburê bû. Kadar Nuriyê ku li Almanyayê mezin bûye, bi zora xwe fêrî tambûr û baxlemeyê bû. Xwedayê dilovan dengekî xweş dayê da ku stranên gelek hunermendan bêje. Lê weke dibêjin, mal dibistan e ku wî gava xwe ya pêşî ji wê derê avêt. Bavê min jî tesîreke xweş ser min kir, yanî wî berî her tiştî stran digotin malbata me da. Min ji wî bêhtir gudariya strana kiriye. Ez mil gelek hunermendê Kurdayê dî jî gudarî kirine û bi stranê wa jî berkirine û min gotine jî di şeva da yekî weke şivan mamosteyê mezin. Xwezî min tu nas nekir bayê ve çendîrom halî re Dijaru şu xeste ye şev û roja mixelî re Diya wî dibêje ku gelek zehmetî ketin pêşiya kurê wî. Lê tevî wan zehmetiyan kadar dikarîbû muzîka xwe li pêş bixe û di gelek şevan de beşdar bû. Pere tu xwendina xwe jî dikir û diçûyî kursê her jî me jî heta ku Almanya zanî zehmetiyan heta em jî weke bêser cewê Almanya wa ve bûn wî jî xwendina xwe bere dikir bavî nake weke bê mixabilî nexweş ket. Nexweşiya yî jî giran bû, mecbûr ez weke bê ew kurkê pêşî mal de bû, mecbûr ez wî me raştê wî barî. Xewna kadar ew e ku albomeke wî ya taybet çê bibe. Ji ber wê jî hin dost û hevalên wî dixwazin alîkariya wî bikin. Di pêşa rojê de em ê klîpeke nû çê bikin înşallah. Bi alîkariya hevalê me Deysem Doğan. Silavê xwe jêr dişînin û gerek ez dibêjim strans evînî bê. Û hêviyê me jî bi rastî em dixwazin me dixwest di pêşa rojê de yanî albûmeke bi taybet bi navê min, bi stranê min. Yani emin şahsi çebi inşallah çebi az heavy ma o az bejim me pek bilinci Bihanu bey bunem ne dora çemman Bihanu bey bunem ne dora çemman Buların re grime li bagu şakan Buların re grime li bagu şakan Tê zanîn ku kadar di gelek çalakî û xwepêşandanên Kurdan de li bajarê Henoverê bi deng û tambûra xwe beşdar dibe û piştgiriya doza Kurdî li her derê dike. Hunermendê ciwan gelek caran piştgiriya doza Kurdî kiriye her wiha piştgiriya şevên partiyên siyasî jî kiriye. Lê heya niha ne jî alaveke ragihandinê, ne jî partiyek li ked û xebata wî xwedî derketiye. Maksim Îsa, Orient News, Hanover.